Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Temaşevanê hêja, selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we temama bê. Win careke dîtirê em li huzûra we ne li ser ekrana Rehber TV û bernama Fiqh û Jiyanê em di huzûra we de ne, em mêvanê we ne. Ji bo ku bersiva pirsê we bidê mêvanê min Seyda Mele Enwer jî hazir e. Ser navê we hemiya ez ji Seyda re dibêjim Seyda hûn bi xêr hatin ser çava re. Xêra Xwedê li be Xwedê ji we razî be. Baş inşallah Seyda ser çava. Elhamdülillah Xwedê ji we razî be. Xwedê başiyê bidê Seyda ser çava re hatin. Temaşevanê hêja weke her car Em dîsa bernama xwe bi behsa Xezzeyê ve dikin, bi behsa Tufanul Aqsa ve dikin û bi vê munasebeta hanêkê careke dîtirê em gazî temaşevanê xwe dikin, gazî temamê misilmana dikin bi vê wesîla hanêkê. Em dibêjin mesela Xezzeyê dewam dike. Her çiqedar îro navê sulhekî hebe jî û hinek tiştê xweş ku em dibînin çêdibin jî lê belê ne mana ku wezîfa me xilas bûye, ne mana ku ce îşê me nemaye em ê li mala xwe rûnin û wezîfa me xilas. Nexêr. Wezîfe hênû dest pê dike ji vê gaw pê ve îca wextê alîkariyê ye Wextê ku em bi temamê îmkanê xwe madî, manewî destê xwe dirêj bikin bal alîkariya birayê xwe yê Filistînî ve. Mislimanê Gaza, Mislimanê Filistîn weke ku hûn hemî dibênin serê me bilind kirin, em keyfxweş kirin bi wî tawirê xwe, bi wê izzeta xwe, bi wê sekna xwe heqîqeten temamê xweşkariya nîşanî me didin. Lazim e ev miletê hanêkê bê xwedî nemînê û lazim e temamê musulman xwedî li vê dawa hanêkê derkevin, li vê cîhada hanêkê derkevin û li vê berxwedana hanêkê lazim e em hemî xwedî derkevin. Ev wezîfa me ye, wezîfê me didomin. Ji ber wî qasî em dibê wezîfê me xilas nebûne. Seyda bi manê dixwazin tiştek ji me re bêjin ez xulam hema kurtayî. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين خدا عز وجل آية كريمة دبي ولا تجدن أشد الناس Adaveten lillezine amenu el yehude vellezine eşreku. Ya Muhammed tê mewcûd bibînî di îlerder zamanê îstîqbal da en ê ku şîddetlî neyartiya ehlê îmanê dikin ew ê yehûdî bin, muşrik bin, muşrik ji xwe ana ne mane, muşrik jî xiristiyan ew jî ketine binê emrê yehûdiya. Mesela Xweda di Quranî Kerîm da dibê Simme qeset qulûbûkum ji Yehûdiya re dibê. Sonra mesela sebtê de mesela qelbê we hişk bû fehiye kel hicaret ew eşeddu qesweten. Qelbê we wek kevir in ya ji kevir jî hê hişktir in. Mesela ev sebî, ev pîrek, ev sêfîl, ev ehlê xestexana, ehlê camiya ku li Xezayê kuştin binê re ne esker bû, ne mesela ehlê herbê bûn, rabûn wan kuştin. Ev ya Xwedê Teala dibê qelbê we bi yek kevir, hêj kevir jî hişktir in. Ji ber wî haweyî herba nabeyna misilman û yehûdiya naqede. Heta qiyametê wê dewam bike. Çimkî Xweda di Quranî Kerîm de di ayetkî de dibê dibê Ve enzelna Yani wê ayeta ku la yuzal la la yazalun yuqatilunakum hûn behsa wê ayetê dikin. Ev ayet mesela dibê sim qesed qulubukum feye kel hicar de ve eşeddu qesweten. Yani wê heta Xweda Teala dibê mesela ez ê qewmkî misaletî ser Yehûdiya bikim ew ê wan ezabkî şedîd misaletî ser wan bikin heta roja qiyametê. Dê me heta qiyamet jî rabe, mesela ew ê herba Yehûdî û Misilmana dewam bike. Heta di hedîsê de dibe. Di axirê zeman de Deccal radibe, Yehûdî dibin tabi'ê Deccal, Misliman dibin tabi'ê Hezretî Îsa, Yehûdiya û tabi'ê Deccal dikujin. Herba Misliman û Yehûdiya heta qiyametê. Ji ber wî hawey gere em hazirlixlî bin. Gere em mesela vê zulma ku xistin mesela di Xezzeyê de kirin, gere em wê zulmê daîm li ber çavê me be ku 50,000 zêdetir sebî û pîrek û sêfîl û ehlê xestexane di xestexane de nexweşa dikuştin, gere ev ya di bîra me de be. Ji bîra me neçe, misilman daîm vî tiştî bidin bîra xwe ku Yehûdî çiqas firseta wan bibe, ji misilmanan efû nakin, sebî û pîrek û sêfîl yek mesela dişimîş nabin û teva dikujin û Netanyahu bi xwe digo, mesela digo sebîkî wan em bikujin, mesela hahamkî wan emir dabû digo Kene û haşa ayetkî ji Tewratê dibê ji sebiyê wan bikujin, pîrekê wan bikujin. Mesela sebiyê wan jê ew ê rabin bibin milîtan û li wan xin. Win çi dikujin bikujin. Mesela ser wî haway Netanyahu ewqa qetl û qîtal û qetl û qîtalê kir û înşaallah ev qetl û qîtala wî ê bibe deqekî reş, ê bibe rûreşîkî, bibe şermîsarîkî ji Yehûdiya re heta roja qiyametê ew ê misilman û o kafir tev, kafirê ku wijdanlî bin jî ew ê Yehûdiya tel'în bikin, wan mel'ûn bikin, wan sûclemîş bikin, wan rûreş bikin. Ji nav Xwedê sêde Xwedê ji we razî bê. Misada we hebêste mêvanê xwe em hildin. Şirnex temaşevanekî me lêviya me ye. Alo. Alo. Kerem ki bi xêr hatin. Selam aleykum. Wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Dengê mêvanê me hindik tê. Xwedê ji we razî be înşallah mon baş bin. Elhamdulillah pirsekî me em gedê bîjim hewa. Kerem kin. Kerem kem le guhdarî dikin. Duhî pê min sew televizyonê kir xeberlerê Tirkî de onî ser televizyonê got bi tûnê Tirkiye hatiye milyar cê derbas bike ceylana wan yê 2 milyar pere de. Hatiye milyar cê ceylana wan derbas bike 2 milyar pere de. Min got seydo bêje ev tişt çawa ne ev tişt helal e heram e guneh e ne guneh e. 2 milyar pere ji mo bistîne milyar pere mo bide heqê ceylanê. Mesela 2 milyar bistîne tişta ez xwe bîje gora îslamê ji xwe hûn ji min çêtir zanîne. Ez nizanim lê belê ev jî milyar heşt ku mo biçe çarşiya pazarê ji xwe re 5 kêlo bozon bikirim û perê 10 kêlo bozon bide. Welî çêl be bicim gote pirsê şewekî hey ka helal e ka heram e ka guneh e ne guneh e. Baş em ji seyda pirsê înşallah. Bi ji xwe xêr hey ne xêr bi guneh bi ji xwe em nûnê ku ti bikî roja qiyametê sa pira selawatê em korî wê de heqê xwe bisînîne. Baş em ê ji seyda pirsin înşallah û teala li me temaşe bikin. Seyda înşallah wê cewabayê bidê. Baş e? Manetê Xwedê bin. Şeva bi minê xweş. Dîsa ji Anqara lêviya me ne. Alo. Selam aleyküm hocam. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hocam nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah razı olsun. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk hocam. Benim hocaya bir sorum vardı da. Buyurun. Hocam bu e, devlet e, şehir hastaneleri olsun devlet hastanelerinde e, gassal, yani devletin gassal olarak görev yaptıkları cenaze olarak atadıkları e, memurlar var. Bu memurlar devletten ücret alıyor. Ama cenaze yakınları işlerinden geldiği için bu e, memurlara e, ücret veriyor, bir ücret veriyor. Yani hayır olsun, annemin hayrı, babamın hayrı. Bu e, gassallar hem o devletten parayı aldığı için hem o yakınlarından parayı aldığı için o parayı kendisi için harcaması helal mi haram hocam? Tamam bir soralım inşallah Teala. Kürtçe cevap verse Sedam anlar mısın? Türkçe olsa çok iyi olur hocam. Tamam. Tamam. Çok teşekkür ederim hocam. Allah'a emanet selametle inşallah. Aleykümselam. Ser çava xêr û selamet bin. Dengê telefonê me hindik tê guhê me inşallah Teala. Seyda ev mêvanê me got ji dewletê ew kê kiriye işte elan kiriye kesê ku ji milyarekî zêdetir ceyrana wî werê wê 2 milyar bide yani ceza wê bide ji bo ku millet zehf ceyranê xerc neke ev perê ku dewlet vî şeklî bistînê helal e heram e mirov Dewlet helalî û heramiyê nanêre. Belê. Dewlet dixwaze millet ceryanê zêde îsraf neke. Mesela zêde neyê îsrafkirin jî baş e. Lakîn helal be heram be dewlet lê helalî û heramiyê nanêre kî. Belê seyda. Ji xwe mesela heram e. Erê heram e. Tiştê ku heq nekiribe însanekî ne wisa seyda. Erê. Belê seyda. Mêvanê me dî got insanekî ku li xistexana vanê ku gasal in seyda miriya dişûn. Ji xwe memûr in dewlet meaşê wan nake didê wa lê bilê tevlî vê nake jî helê miriya hinga ku wa dişûn dibê bila xêra miriyê me bi mêzêne ucretekî din ew ucret ji wan re helal e an na. Ew xwe yê mirî ku bi keyfî bidin ji wan re helal e. Belê seyda. Yanê pirî wî jî keyfî didin ji xwe mesela dewlet meaşê wan da wan. Ew jî keyfî di xêra xwe didin helal e ji wan. Belê seyda Xwedê ji we razî be înşallah. Hinek carna ew kî dikin seyda. Mesela em bêjin demir dikirin veya çîmento dikirin. Dibê gava ku me perê we da mesela vêga pere nadin veya xwe ta dihêlin heta gava ku me perê we da em ê hingî çiqasî bê em ê li wê goriyê bidin weya xwe te xwediyê çimento vê nake dibêjî. Kengî we perê me anî em ê hingî meyzên ka demir weya bi çiqas e çimento weya bi çiqas e em ê li wê goriyê hingî hesê bikin. Yanî vêga ewkî nake. Ev bazar çawa ye sêda? Ev bazar di heft mezheba de heft mezheba de wextê malkî meriv bifiroşe gere zemanê dayîna wî bellî be fiyeta wî bellî be. Mesela ji bo fiyeta wî ne belî ye ne caiz e. Lakîn mezhebê Îmamê Ehmed de, Ehmed bin Henbel de dibê biye urf, biye urfa însana. Wextê dibê jî ev mesela sê mehê dinê vî demirî ez ê perê te bidim te fiyetê wê çaxê bi çi be ez ê wê de bidim te. Mezhebê Îmamê Ehmed vê fetwayê dide yanî. Baş e. Batmanê temaşevanê me lêviya me ye. Alo. Merhaba Sibrayim. Bixêr hatin. Çay baş inşallah. Xwedê ji we razî be, em hûn baş bin, selamet bin. Bixwe ji Xwedê te razî. Ibrahim di pirsa te dikin. Kerem kin. Ola birayek min heye. Dengê televizyona xwe, dengê televizyona xwe kêm kin. Eh tamam. Bu goxalu wallah birayê min bêj dikê. Li mêj dikê? Bêja xwe dike, ca çi bêja xwe sibê heta eşa giştî dixê ser hev û bêja xwe rêz dike. Her mêjê xwe ser hev dike. Eh ser hev dike û elhemdulillah rê li xweş ha şikir ji Xwedê rê. Tamam. Eh û a di dua jî izla xwa bi şikir ji Xwedê xwa bi ji bêja xwe dike Quran xwa bi Qur'ana xwe dixwîne xwa bi Misilman bi izlamê ebeden re bêj dike re rojî dike û re bala xwe diqublê. Tamam. Ê hûn çi wê dipirsin? Jeka xalî seyda bê jî ka yanî ka bi çawa bikin jî vaj vaj jî diakê bikin Xwedê sey razî bi Rabbî. Tamam. Tamam inşallah bi seyda pirsin. Ey çawa Xwedê ser razî. Ser çava emanetê Xwedê be bi xêr û bi silamet be inşallah. Diyarbekir temaşevanê me lêviya me ye. Alo. Diyarbakir ketiye. Şimdi bu Gassal e, sorusunu soran e, izleyicimiz biz Kürtçe cevap verdi, Seyda Kürtçe cevap verdi. Türkçe istemişti. E, Seyda diyor ki eğer bu ölü sahipleri kendi rızalarıyla e, Gassal'a para verseler bir mahsuru yoktur. Helaldir. E, Ev temaşevana me got Seyda got birayê min li mêjî xwe hemiya tayînê eşyayê eşyayê ser hevdû dikê. Ev û ji vê re çi dibêjin Seyda? Ana li mêj Xwedê Teala dibê me li mêjê ser însan ferz kiriye selatan muweqeten. Her li mêjkî wexta wî heye. Wexta li mêja sibê ayrî ye, wexta nîvro ayrî ye, wexta esrê ayrî ye, wexta mexrîbê ayrî ye, wexta îşayê ayrî ye. Mesela meriv wan texîr bike ji zemanê wan derxe, meriv pê gunekar dibe û mesela gunakî mezin e. Dibe qeza jî ne wisa sêde li mêjî? Dibe qeza. Lakîn mesela li mêja esrê û nîvro bibin ser hev, mexrîb û îşayê bibin ser hev, di wî de ewk heye. Fetwa kî heye. Lakîn li mêja sibê bîne ser îşayê, li mêja nîvro bîne ser îşayê, esrê bîne ser îşayê, ev ya nabe dibe qeza. Baş e Seyda. Erzurum temaşevanê me li ser xetê ye. Alo. Alo, selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Qurban, ez Erzurumê aramış dikim. Kerem ki ser çava. Ez ve selama min ji we re heye, selam û rehmeta Xwedê ser we be. Ser we jî bê Xwedê ji we re. Eva em Şafî û Ravek pey mele wextê ku li mêj dikin, mele Fathê bi deng dixwîne em dînemîş dikin, pey wî zemi sûre dixwîne em dînemîş dikin. Ku em dînemîş bikin yê tevdi yan gere em Fathê bixwînin kesin. Tamam. Ev seyda pirse inşallah. Soruya yek ev yek jî inşallah Xwedê kêmasiya seydayê mele Enver nede. Ku hebe inşallah Xwedê emrekî pir xweş bide. Soruya min a dudiya jî. Di mezhebê Îmamê Şafî de, di mezhebê Îmamê Şafî de neqliyeta zekatê durist e yan durist nine? Selam û rehmeta Xwedê ser we. Ser çavê me bi xêr û selamet. Ehla ve sehla. Belê İstanbul hêviya me ye. Alo İstanbul. Alo. Xêr hatin. Xwedê xêrê te dengê we pir hindik tê. Dengê me hindik tê ne wisa? Êm tê we. Dengê we xweş tê inşallah. Tamam bara êm bara êm xweş bê. Seyda îsal Xwedê Teala qismet bike Qur'anê hecê de ketiye. Ser xêrê bê inşallah. Meta Muhammed têxê ê we ê gişa têxê. Îja ez dibêjim ez ê li wê dê ji diya xwe jî bedêl hec kê bikim. Îja gelo ez bedêl hecê bikim û yoxsa ez du umra jêr bikim. Kîja baş e ez kîjanê bikim? Yanî cara ewil e tu diçê hecê? Erê ez cara ewilî derim hecê. Tamam em ê seyda bipirsin inşallah. Ez ê jêr ez ê jêr ber hecê li wê dê yekî bigirim. He li wê dê yekî bigire tamam. Erê zaten ez inca hecê bila xwe herim ez wê nizanim. Baş baş. Îja îja em wê em wê em wê nebikin û yoxsa em du emra jêr bikin ew jî ew jî xêra heckê ye. Em ê seyda bipirsin inşallah baş e. Pîreke ne li ser ne ferjî bû dî jî ema erê ha. Baş e ser. Emanetê Xwedê bin. Xêr û selamet bin ser çavê me. Emanetê Xwedê bin hûn jî bi xêr û selamet bin inşallah. Ev temaşevanê me gotibû xwîşka min zilamê wê na ew xwîşka min li mêj dike îbadeta ama zilamê wê nake li mêj nake em çi bikin sêda. Ê wele zilamê wê mesela pîrek Lê nesîhet bike, ji ne li mêjkirina wî ne mesûl e. Jê nesîhet bike ku li mêjê înkar bike ji xwe kufr e û nîkaha wan jî betal e. Lakîn li mêjê qebûl bike û li mêj neke pê gunekar dibe, pîrek jê re nesîhet bike mesûliyeta wê radibe. Bila Xwedê ji te razî be Seyda. Ev temaşevanê me dibê em mesela li mêjê ku bi eşkere na Fatiha zemmê sûre ku tê xwendin em guhdarî dikin. Peyra em lazim e em bixwênin jî an ew guhdarîkirin bes e Seyda. Ana di mezhebê Îmamê Henîfî de îmam çi aşkera bixweyne çi bi gîzlî bixweyne Îmamê Henîfî dibê Fatiha xwendin xwendina îmam Dikeve ciyê ya me'mûmî jî. Mesela me'mûmî li dû îmam Fatihê naxweyne û sûret naxweyne. Lê îmamê Şafiî dibê îmam çi aşkera bixweyne çi gîzlî bixweyne lazim e ku me'mûm Fatihê bixweyne. Çimkî pêxemberê me dibê la salate îlla bî fatîhetîl kîtab. Îcar mezhebê îmamê Ehmed de û mezhebê îmamê Malik de mesela Wextê ku îmam aşkera bixweyne, îmam ew ê guhdarî bike. Çimkî Xweda dibê, Mesela îza quri'el Qur'anu festemi'u lehu we ensîtu, Wexta ku îmam Fatihê xwend, wexta ku ayetê xwend, tu guhdarî bike û sikût bike. Mesela mezhebê Îmamê Ehmed, Îmamê Malik di vir de Daha sehîh e. Çimkî mesela wextê ku îmam mesela Xweda dibê sikût bikin, godarî bikin. Ê wextê ku me'mûm godarî bike nikare bixweyne. Mesela ku bixweyne ava mesela Fatihê dixweyne go nade îmam. Û ku nexweyne jî mesela tebî di mezhebê Îmamê Şafî de dibê di nabeyna Fatihê de û mesela wextê ku îmam Fatihê xwend hinkî bisekine ji bo ku me'mûmî Fatihê bixweynin. Ê ew jî ne wacib e ku îmam bisekine. Werhasil di vir de mezhebê Îmamê Ehmed, Îmamê Malik diha sehîh e ku wextê îmam bi deng bixweyne meriv kare godarî bike, bi teqlîda mezhebê Îmamê Ehmed, Îmamê Malik. Wexta ku gîzlî bixweyne gere meriv bixweyne. Mezhebê Îmamê Henîfî de ku gîzlî bixweyne meriv naxweyne lakîn îstîma tune, meriv se'a nake û meriv godarî nake. Mesela wextê ku bi gîzlî bixweyne Meriv bixweyne wextê aşkera bixweyne meriv kare guhdarî bike kare nexweyne. Bele. Temaşevanê me ji Diyarbekirê viya me ye. Alo. Alo. Diyarbekir bi xêr hatin. Alo. Bi xêr hatin kerem kin. Televizyonê qapat kin bi xêra xwe. Selam aleykum. Wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Sağ olun. Em go gelê me şêwîne. Gelê layê me. Dixwînin bikar. Dengê wek çû. Diyarbekir dengê we çû. Sanki weke dixwest ba ka zekat li wan çi an naçê weke ku bû şeklî pirsî. Em ê cewaba wê nabidin inşallah. Mêrdînê lêviya me ya. Alo. Alo. Kerem ki Mêrdîn xêr hatin. Abi rehma Xwedê lê barê te be. Pirsek me hebû. Kerem kin, kerem kin em le guhdarî dikin. Yalnız canlı yayın de farklı, telefonê farklı. Telefonê xeber dim, telefonê televizyona xwe bigirin. Ha. Pirsa me mesela xişlê ê pîrekekê heyî zêr e. Tamam. Dayî birê xwe bi deyn ya piştî wê salê û nîve zêrê wê têr çêkirî ev zeketa wê ser namê Şafî li kê dikeve wê zeketa wê çawa be. Tamam em ê seyda em ê seyda pirsin em ê seyda pirsin inşallah. Alî ava rehma. Emanetê Xwedê emanetê Xwedê. Baş e. Seyda ev temaşevanê me gotibû neqla zekatê re Seyda çi dibêjî? Neqla zekatê ku însanê misteheqtir hebin meriv kare neql bike. Di her çar mezheba de jî neqla zekatê caiz e. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam eshabiyê xwe ji Medîneyê şandiye Yemenê, ji Yemenê zekatê anîne Medînê çûbû ku ehlê Medînê daha misteheqtir bûye. Neqla zekatê wextê ku dewlet be, dewlet meriv zekatê bide dewletê, dewlet adil be, li ku derê mesela ehlê misteheqê zekatê hebin wan memnûn bike hê biçîne ciyê dinê. Lakin îro dewlet Mesela bûyî gurevkî wisa nake. Mesela însan merivê meriv li vir li Îstanbulê û ortiya neşînî kes nadekê meriv kare bide kare neqil bike. Baş. Diyarbekir lêviya me ye. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Nav xêrê da bin Xwedê ji we razî be. Şeva mîna xweş. Xwedê ji we razî be, şeva jî xweş be. Kerem kerem lo guhdarî dikin lê belê televizyona xwe xêra xwe bigirin. Belê Seydan televizyonê qapat kir. Kerem kir. Ez wan da sorî me ji we re hene. Baş e kerem kin. Yek ji wan pîregekî du me berê ameliyat bûye, açir ameliyat bûye, tansiyona wî zî heye û bi yanlişî gebe maye. Mekiye bi hemîle ye. Yanî mekî wê qediyaye. Feqet doktor dibê hê yanî canlama tine mesela kalp atişî lê naxe. Îca heyat tehlikesî heye dibê em viya bigirin çawa ye ya na. Tamam. Ê di doya seyda îca mesela hinek ana rabûnin dibê kî Mîrac qutlama dalalet e ondan sonra miriya Quran nayê xwendinê, wir hasilî hemû tişta înkar dikin. Ev ana ra hûn derheqê wan a çi dibêjin Seyda? Xêra xwe hinek me aydınlatmîş bikin. Baş, baş e ser çava inşallah. Xwedê ji we razî be, şeva mîna xweş. Emanetê Xwedê be bi xêr û silamet. Seyda temaşe dîtirê jî ez hêldim, Qonya jî hêldim. Alo. Alo selam aleyküm Seydam. Aleyküm selam ve rahmetullah Konya bi xêratî. Ne yapıyorsun Seydam iyi misiniz? İyiyim canım sen nasılsın? Ben de iyiyim elinizden öperim. Sağ ol ben de gözlerinden öpüyorum buyurun. Seydam benim bir sorum olacaktı. Buyurun. Ettehiyatü duasından sonra e, en sonda Rabbena duası okumak e, caiz midir? Tehiyyattan sonra Salli. Rabben, Rabbena duası okumak caiz midir? Tamam Seyda'ya soralım bizi izle tamam mı? Tamam Seydam. Haydi Allah'a emanet ol. Allah seni salihlerden eylesin. Elinizden öperim. Sağ ol canım. Rabbena. Seyda. Dibe ez çima hecî. Temaşevanê me got çima hecî. Ez dixwazim ji wê de hineka ji pêldiya xwe ve ji bedel hec bikim. Gelo ez bedel hec bikim ji pêl ve baş e an ez du heb umra bikim? Ana du heb umre dibê gotine bedel bedelê hecê tişkî wisa tune. Deh umra jî bike, 20 umre jî bike bedelê hecê nabe. Û umre di zemanê pêxemberê me de eshabiyê pêxember salê Umrekî kirine. Hezretî Abdullah bin Umer dibê. Salkî şeş meh qediye dîsa îkincî sefer çiye umre kiriye. Miletê me ana diçin her ro her ro her ro rojê umrekî dikin tişkî wisa tune. Tişkî wisa tune ye yanê. Îcarê mesela karibe bedêl heca diya xwe bide pere bide yekî li wê derê erzan jî dibe. Mesela pere bide yekî bedêl heca diya wî bike çêtir e. Xwedê ji we razî be Seyda. Xeberekî ji Xezzeyê hatiye em dixwazin bi temaşevanê xwe re leva bikin televîzyonê dî jî behs dikin dibê Muhammed Dayf û tevlî pênc heb komutanê dîtirê ê El Qessam şehîd bûne Seyda. Allah Allah. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Xudayê Teala xwîna wana kê, şehadeta wana kê bêxê sebebê zafera Qudsê alema İslamê. Yehudiyê evin sulhê dikin û wan şehîd kirin. Belê Seyda. Xudayê Teala ruhê wa şad bikê bi cenneta xwe û bêxê quwet û bêxê bereket û bêxê zafer ji bo Qudsê û Xezzeyê inşallah Teala. Belê Seyda em bernama xwe didomênin ya bi xêr. Belê Seyda. Temaşevanê me ku li me geriya dibê torinê min yetîm hene. Ku em zekata xwe bidine wana kî zekat li wan çi an naçi Seyda. Ana tornê wan bin, yetîm bin, li ba wan bin û biçûk bin ji wan naçe. Zekata xelqê ji wan here bidin wan gere vana ji ber wan ve bigirin bidin wan. Lakîn zekata wan tornê wan naçe. Belê Seyda. Pirseke dîtirê pîrekekî zêrê xwe daye birayê xwe bi deyn Seyda. Û dibê ev zêrê ew kê wêne mehra wê nakêne. Zekata wê nakê wê ew ê bidê yoxsa ê ku li balê ne birayê wê bidê dibê çi? Wala zekata wê li wê dikeve. Wextê ku birayê wê bide zekat stiyê wê dertê. Lakîn ku birayê wê nedê zekat stiyê wê de. Li gorî mezhebê Îmamê Şafî, Îmamê Henîfî gere her sal zekatekî bide. Lakîn li gorî mezhebê Îmamê Malik ji bo jê îstîfade nekiriye sala paşîn ku ket destê wê salkî zekata wî bide kafî ye. Belê Seyda. Dîsa temaşevanê me dipirsê dibê pîrekekî emeliyat bûye û tansiyonê wê nake hene wisa nexweşiyê wê nake hene lê belê bi hemle jî bûye. Doktor gotiye hê wext mayiye vêga tu dikarê ew kî bikî. Wê hemlê xwe kurtaş bikê. Seyda çi dibêje di vê xusê de heta kengî? Yanî kirî ku mehkê bi hemla wê. Ku mezereta pîrekê nexweşînê wê hebin kare bigire. Lakîn kêfî be mesela her 20 roj ser hemlê de derbas dibe gunê wî qatlemîş dibe. 20 roj ser de derbas be mesuliyet heye. 20 roj dinê derbas be mesuliyet diqat dibe. 20 roj dinê derbas be mesuliyet qatlemîş dibe heta 120 rojî. 120 rojî indî rih dikeve sebiyê dibe qetil. Baş e Seyda. Mêvanê xwe em hildin ji Erzurumê mêvanê me serxetê ye. Alo. Alo, selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Bervan sorîka min heye ez dipirsim. Kerem kin. Dengê televizyona xwe bigire xêra xwe ji bo ku em je fêm bikin. Tamam, selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Qurban ez sorîka min heye ez dipirsim. Kerem kin. Eva qismekî melayê me ji xwe re xistin ûsil nava mileta meriva tov dikin hin didin dibin umrê. Jin mesela 20 jina tov dikin dibin jin bê mêr yanê bê mêrê xwe dihere umrê. Eva mînanî ji xwe re xistin ticaret yanê wan ez yanê görüş orara ez görüşa xwe dibêjim me wan mela me ji xwe re xistin mîna ticaretê. Belê. Eva dixwazim Seydayê Mele Emre açıqayê pir xweş me re bike. A sorika min ev ê yekî soliya me a dudya jî disa ji milet re dibêjin ku hûn du umra bikin hez ser we radibe. Eva ez dixwazim Seyda açıqlamayê bike. Baş. Emanetê Xwedê bi Xwedê re. Ser çava bi xêr û silamet. Ew komutanê ku şehîd ketine Xwedê rehma xwe lê bike. Amîn. Amîn. Xwedê Îsraîl qehir bike înşallah. Hadi Xwedê rehmet. Amîn. Amîn. Amîn ya Rabbi înşallahu teala wê bibê qehr û xezeb li ser Îsraîl û temamê kafira bi izna Xwedê xwîna wan nake wa bixin qîrê di xwe de. Em hêviya me ji Xwedê ye. Diyarbekir lêviya me ye. Alo. Alo. Kerem kim xêr hatin. Ma xêrê dawî. Kerem kin. Sanî baş im. Xwedê ji we razî bê rehmel dê û bavê we hûn baş bin. Rehmel dê bavê we jî. Sorî ki me ye. Kerem kin. Mere Qur'anê bixwîne û mere dev jê berde sewala wî çi ye? Tamam. Kam pirsin inşallah. Tamam Xwedê ji we razî be Xwedê rehetiyê bide. Ser çava bi xêr û silamet. Seyda ev dibê hinek insan hene dibêjin ev mi'rac, ev qendîlê hanêkê û ez ji we re bêjim xwendina li ser miriya vesaîre dibê ev tiştê hanêkê dalalet in, xurafe ne. Di nav miletê de va tiştê hanê dibêjin, Seyda çi ji we re dibêjî? Mi'rac. Vana îştin, vana hanê selefî ne, vana î'tîbar bi gotinê wan tune. Mi'rac, şeva Mi'racê kesîn belî nîne. Lakîn meriv wê şevê taet bike, îbadet bike, guna jê nayê, xêr jê tê. Û mesela van qendîla van, mesela ewka meriv Yê şeva wî tevî tune di Îslamê de. Lakîn mesela di Recebê de meriv taet bike, îbadet bike ne kesitiyê pêxember, nebêje pêxember kiriye, xêr jê tê. Û Quran ji bo miriyayî jî tê xwendin. Ekser ulemayê Îslamê, Îmamê Henîfî, Îmam Îbnû Teymiye, mesela mezhebê Îmamê Şafî, Îmamê Şafî dibê yekî Quranê bixwîne xêr jê re tê. Lakîn mensûbê mezhebê Îmamê Şafî bi tûnî mensûbê mezheba Dibên Quran ji miriya re tê xwendin wek dua ye. Dua bi nesa Quranî Kerîm dua, xêra duayê digihîje miriya. Ê wextê tu Quranî jî bixwînî wek dua ye ew jî digihîje wan. Belê Seyda. Ev xwarziyê me ku ji Qonya ewkî kir dibê di pey tehiyatê de Rabbena duasî Rabbena atina fi dunya hasene her halde wêna ew dikê. Erê. Xwendina wêna kê çawa ye em bixwînin nexwînin. Tehiyata paşîn de meriv kare bixwîne. Mesela Allahümme inni eûzû bîke minel hemmî wel huznî mesela pir dua hene duayê dirêj. Allahümme inni eûzû bîke min ezabil qebr ve min ezabil nar ve min fitnetil mehya ve mat ve min fitneti mesîhid deccal ve minel me'semî vel mexrebî ya pêxember Xwendiye û meriv jî bixwîne baş. Yanî ku mirov bi tenê li mêj bike weye seyda mîsalen em bêjin mela mirov cemaet dike lê belê mela selav da mirov selav nedê û mirov çi qat duayê xwe dûv dirêj bike çi dua bixwîne mirov dikare bike wisa seyda. Baş seyda. Ev temaşevanê me dise ku ku hinek insan hene ev birina grûb grûb insana dibine umrê pîreka dibin îca mesela wê 20 heb pîreka bidine hevdû û wê bibin zilamê wan nebû ana kêrene û vî şanî xistine ticaret ma sêda çi dibêje. Ana ev ticaret e. Pêxemberê me dibê di axirê zeman de Hecê ê zengîn mesela ji bo seyahetê diçin hecê, ê normal hal ji bo tîcaretê diçin, ê feqîr ji bo sualê ji bo dîlencîlixiyê diçin. Di vir de jî hinkî mala hene kirine tîcaret ji bo xatirê ku pere bistînin kar bikin ji bo wî hayê. Pîrek bê mehrem nikare here umrê nikare here hecê. Bê mehrem xusen heca sunnet. Mesela umre sunnet pîrek nikare bê mehremê xwe here hecê. Î peki mesela em bê pîrek tedî mehremê ne pê re ne seyda. Feqet weka ku wî jî got em bêjin grûbek pîrek bi hev re diçê netîcede ew fiqhen ew keke wê heye seyda. Yanî Îmamê Malik fetwa dide wextê ku emîntî hebe û pîrek bi hev re bin grûbkê herin fetwa heye. Lakîn îro umre sunnet e. Umra sunnet mesela bê mehrem nikarin herin. Belê Seyda. Ji Bitlîsê mêvanê me lêviya me ya. Alo. Alo Bitlîs bi xêr hatin. Televizyona xwe bigirin xêra xwe. Selamu aleyküm hocam. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Hocam ben soruyu Türkçe soracağım fakat Kürtçe cevap verin. Peki buyurun. Malum bu Ramazan ayı da gelmek üzeredir. Daha yeni. Ramazan'da da 3 ay oluyor daha yeni doğum yapan bir bayan. Fakat sütü az geliyor. O da korkuyor çocuk hani süt yetmeyecek diye. O Ramazan'ı tutabilir mi tutamaz mı hocam? Tamam. Teşekkür Eh, ediyorum so- hocam. soracağız inşallah. Belê Seyda. Dibê du umre hecek dike tiştekî wisa ye gerçi wek Tiştekî got wisa Seyda. tune deh umre 20 umre jî bike ciyê hecê nagire û umrê salê umrek ye. Bes. Mesela Hezretî Abdullah bin Ömer salkî de du care çiye umrê şeş meha ara dayê şeş mehê din dîsa çiye. Ana çin her ro her ro her ro umre dikin tiştekî wisa tune. Baş Seyda. Quran ku insanekî Quran bixwînê û peyre dev ji Quranê berdê gunhê wê çawa ye Seyda? Pêxemberê me dibê wexta ez çûme Mî'racê gunahê ummeta min û sewabê wan tev hatine ber çavê min. Min vî gunahî mastir nediye yekî Quranê hîn bike û dev jê berde. Ji wî gunahî mastir tune yekî Quranê hîn bike û dev jê berde en gunahê mezin ew dike. Xwedê muhafaza bike. Pîrekekî dibê nû doğum kiriye va Remezan jî li pêşiya me ya ji bo zaroka xwe ku rojê bigirê şîrê wê nakêm bê falan rojî bigirê negirê çawa bi kesê de çi Ana pîreka bi hemle kare rojî negire. Pîreka ku şîr dest sebiyê xwe kare rojî negire wê paşê qeza bike. Îja ev jî madem ku mesela bi hemleya û mesela rojî tê ya nû welidiye kare rojî negire paşiyê ku baş bû wê bigire. Mesela Mêrsîn li hêviya me ya. Alo. Alo Mêrsîn. Mêrsîn ji xetê ket. Alo. Mêrsîn hûn dengê me dikin? Aleykum selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah. Kerem kin. Selamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah kerem kin. Selamun aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Hûn çawa in? Selamet in inşallah. Xwedê ji we razî be em hûn baş bin. Kerem kin pirsa xwe bikin. Hûn baş in selamet in inşallah. Xwedê ji we razî be Xwedê xêra we mezin bike inşallah. Dengê televizyona xwe bigirin. Xwedê Teala Dengê televizyonê bigirin. Zêde bike ji bo ne ummeta Resûlê kem emrê me û yê we yê we ji hewe jî ji bo ne vê ummeta Resûlê Ekrem zêde bike. Pirsa xwe pirsa xwe bikin xêra xwe televizyona xwe bigirin û pirsa xwe bikin. Dengê televizyonê herhalde taqîb dike. Divê ev heftiyê de carek tenê em dike me divê hema îro mesela du cara bersiva suala bidin. Telev dengê televizyonê bigirin. Lewre yê suala jî nekin yê zeh guhê xwe deh we deha zehftirin. Me dê heftiyê de du cara bin. Heftiyê de hûn dibê programa me bila du car bê ne wilo? İnşallah inşallah. İnşallah ku iz ku imkan wisa çêbê wê ew jî çêbê inşallah. Pirsê we hene an tunin? İnşallah belê. Belê Mûşê lêviya me ye Mûşê. Alo. Kerem ke. Hûn jî kerem kin, bi xêr hatin. Xwedê ji we razî be. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda merhaba ji te re. Ser çavên bi xêr hatin, kerem kin. Dengê televizyona xwe ya kêm kin ya bigirin xêra xwe ji bo ku em je fêm bikin. Ê ka Seyda we bağlamış nekir. Vêga ez bi we re xeber didim, hûn canlı yayînê de ne televizyona xwe bigirin. Mele Şerî Mele Beşîr re xeber didim. Belê, belê. Selam aleykum Seyda Mele Beşîr. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat ser çavê min. Seyda min telefona televizyonê timan da girtiye ku ji bo em rin hê fêm bikin. Seyda Mele Enwer re ze silav û rêzê xwe dişeyînim. Bila di her çar mezheban de Şafî, Henîfî, Henbelî, Malikî însanekî ku li mêj neke guneyê wî çi ye? Ka mesela men tereke salaten mutehewînen mezhebî Şafî de îdî wan her çaran ya du duwan jî. Ez evî ji Seyda dipirsim bila Seyda jî evî şîrovekê ji kerema xwe. Wextê jinekî, imraetekî, pîrekekî ku di mezhebê me yê Şafî de here hecê ya here umrê ku guvenilir here were mezhebê Îmamê Şafî de Ka dirust e? E tabî dirust e. E hez dikim Seyde evî şîrovê rind bike û ez hêviya dua dikim ji Seydeyê me li Enwer. Ez daîma jî Seyda temaşe dikim. Gelekî axiftina wî, ilmî wî gelekî bereketî ye. Xwedayê Teala emrekî dirêj be Ustad Ellame Seydeyê me li Enwer Kiliçarslan. Serçava, serçava. Şev baş, dem baş, Xwedê rehetî bide we. Şev baş, emanetê Xwedê bin, Xwedê xêra we mezin bike înşeallah, rehme li dê û bavê we. Hûn çi dibêjin Seyda? Gor çar mezheba însanê ku li mêjiyê terk dike tarîkussalat hukmê wî çi ye? Û pirsa wî ye di duwa jî pîrekekî gerçî we cewab da beriya vêga pîrek gava ku ne bi mehremê xwe re bê lê belê çûn û hatina wê de fitne tune bê hukmê wê nake çi ye? Mesela însankî ku li mêj neke, înkar bike bi tûn her çar mezheba de jî kafir e. Û ku înkar neke mezhebê Îmamê Ehmed bin Henbel de mesela dibê men tereke salaten muteammiden feqed kefere. Pêxemberê me dibê yekî ku yek li mêjkî emdî terk bike kafir dibe. Îmamê Ehmed bi zahirê hedîsê emel kiriye dibê yekî ku li mêj neke Welew înkar jî neke pê kafir dibe. Îmamê Şafî dibe yekî ku li mêj înkar neke û neke tê kuştin. Ew ê ya li mêj bike ya bê kuştin. Îmamê Henîfî dibe ew ê bê avêtin di hefsê de heta ku li mêj bike. Îmamê Malik jî wek Îmamê Şafî dibe. Mesela ew ê ya bê kuştin ya jî ew ê li mêj bike. Belê Seyda. Û ev çûna pîrekê hecê ji xwe we got, we got ku fitne tune bê. Erê fitne tune be û pîreka re here were çê dibe. Çê dibe. Belê Seyda. Mêrsîn lêviya me ye dîsa. Alo. Selam aleykum Seyda. Ve aleykum selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Xêra Xwedê te be Seyda. Kerem kin. Nazar ser me de em çi duayê bixwînin, çi bikin, çi xêra bidin ev nazarê ser me re be Seyda. Kengî? Nazar nazar ser me Seyda ailece. Nazar ser me ye. He nazar heye hûn çi dua bixwînin tamam. Belê Seyda. Em ê bi Seyda pirsin înşallah. Xwedê ji te razî be Seyda. Ser çava emanetê Xuda. Başa başa Diyarbekir. Alo. Alo. Kerem kin. Hayırlı akşamlar. Bir soru soracaktım da. Sağ olun. Hayırlı akşamlar. Buyurun. Şimdi eğlencesine oynanan mesela e, okey kartları olsun, e, o taşlar olsun eğlencesine oynanırsa haram mıdır yoksa günah mı? Ya da mükafatı var mıdır? Seyda'ya soralım inşallah. Tamam. Peki Allah'a emanet, Allah'a emanet. Hayırlı akşamlar. Sağ olun, iyi akşamlar. Ee, Seyda, Ji bo nezerê hûn çi duayê tewsiye dikin dibê nezer ser me heye? Ji bo nezerê Eûzû bi kelimatillahî tammatî min kulli eynîn lametîn ve min kulli şeytanîn ve hametîn ve eûzû bi kelimatillahî tammatî min şeytanil vesvesetî xenzeb Mesela Eûzû bi kelimatillahî tammatî min kulli eynîn lametîn min kulli şeytanîn ve hametîn Vê duayê bixweyîn ji nezerê re baş e. Wek zanin nezera kê ye di qurmîşî wan bîye. Ew bi avkî de destmêj bikin, bi ava destmêjayî werin li wan meriva kin ew ê baş bibe. Ku nizanibin kî be bira vê duayê bikin û mesela ji bo nezerê mesela ji bo bi kurmancî jî karin dua bikin. Ya Rebî tu nezera wî miseletî ser wî bikî. Ya Rebî tu def'a belayê ser me bikî. Bi wî hawayî ew bikin yani. Hinek dileyîzin seyda te dî bi okê we ya xwe te de bi satrançê bi damê bi şeklê leyîstikê hene. Ama ne ku li ser pera li ser tiştekî bi ewkê ji xwe re ji bo em zemanê xwe derbas bikin. Eğlence olarak dileyîzin û ji bo vê leyîstikê çi dibên seyda? Ana leyîstik leyîstikê ku bi eqil bin, bi pera bin, bi şert bin ji xwe bi tûn leyîstik heram in. Ku bê şert bin Mesela ku bi eqil bin, wek damayê, wek setrencê zirara wî tune. Lakîn bi texmînê bin heram e. Texmînê wek zar davêjin, li ser kîja reqemî tên belû nîne. Pêxemberê me divê yekî destê xwe bike. Xweyna xinzîr çêtir e ku bike zar. Zar van ev kevirê ku davêjin. Yanê leyistkê bi texmînê eqil din sekinandin. Mesela eqil naşixule. Lakin leyistkê ku bi eqil bin ji bo eqil dişixulîne mesela karin bizewicin. Bêrin pê bileyîzin wek mesela satrencê wek damayê. Yalnız ke evê ku bi kevira û wî şeklê ew kî dikin hûn dibê bê ewk jî gerek em rû pê neleyîzin. Bê şert jî necayîz e. Belê sêda. Bir de berî her tiştê sêda mesela evana kî zaman israfiye ne wisa sêda ama ew bi xwe dahî. Tabii. Yani insan meşgul dike, gafil dike, zamanê mirov boşê derbas dibe. Boşê derbas dibe. Belê ne mirov neyze çêtir. O mesela bi texmînê ye nizane kî ê were destî bi eqil nîne yani. Wanê li hêviya me ye. Alo. Selamünaleyküm Seydam. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekat. Seydam iki sorum olacaktı da. Buyurun. Birincisi bizler bir öldüğü vakit e, mezarda herkes bir taş alıp küçük taşlarla toprağın üstüne bırakıyordu. Bunun sebebini öğrenmek istiyorum. Biraz yavaş, biraz yavaş söyler misin? Sesin biraz yankı yapıyor. Buyurun. Tamam inşallah. E, şimdi bizde bir öldüğü vakit Evet. e, bize bir öldüğü vakit e, herkes küçük bir Televizyonu kapat tabii. Televizyonu kapatırsan sesin net gelir. He, buyurun. Şimdi buyurun. e, herkes küçük bir taş alıp e, mezarın üstüne bırakıyor. Ee, küçük taşlar, evet. Evet. İkinci sorum ise e, yaşlılar bazen camiye gidince küçük çocuklar da gidiyor. İkincisi neydi? İkincisi ise e, mesela yaşlılar camiye gittiği vakit e, küçük çocuklar camiye geliyor ve izin vermiyorlar küçük çocuklar camiye gelsin. Bunun günahı var mıdır? He, camiye çocuklar. Tamam. Tamam. Hayırlı yayınlar. Peki hayırlı akşamlar. Hayırlı. Evet Seda. Diyarbakır'ı da alalım. Diyarbakır, alo. Alo, selamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bixêratin. Seyda êvara we bixêr. Xwedê xêrê bidê we serçava. Inna lillah ve inna ileyhi raciun. Erê wallah. Em ji ba Xweda hatine îlla kî vegera me jî dîsa li ba Xwedayê. Xwedayê Teala şehadeta wan qebûl ke û şehadeta Muhammed Deyf jî qebûl ke înşellah. Amîn. Xwedayê Teala me ji xêra wan mehrûm neke înşellah. Amîn. Wella em qehr dibin, em perîşan dibin. Yanî pirsa min ji Seyda ka aqwa em li ber çavê xwe van şehîdana dibînin, van xizmetkarê ummetê dibînin û tiştek ji destê me nayê yanî em em mesûliyeta me, gureva me yanî ewka me çi ye dixwazim ez tê em qehr dibin, em perîşan dibin lê feqet em mala xwe de rûdinin û di qarşî televîzyona û nav topluma de dibin sibe em ji xwe bîr dikin. Yanê viya de em qay ne mesûl in yanê mesûliyetek me tune ye ez dixwazim Seyda xêra xwe ala viya bibêje açiqlamîş gana ka em pê înzhar bibin Xwedê ji we razî be ez destê Seyda radimisim Xwedayê Teala rehetiyê bidî înşellah û rehman. Amîn Amîn ya Rabbî. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Serçava bi xêr û selamet. Seyda Gew ku miriya defin dikin ser tirbê te dî kevira ew kî dikin. Ew kawa çiye sêda hukmê wê çiye wê bo çi wisa dikin? Pêxember aleyhissalatu vesselam qîza wefat kiriye gotiye bînin kevira li serê deyînin. Yani sunneta pêxember e. Te dî hinek ser dixwînin û rast dikin seyda û hinek jê jî vema wisa tînin bela dikin. Ferqekî heye mesela ser wa kevira yeko yeko Yani xwendin serê tune ema mer bîne rast bike tizbiya wî ye. Pêxemberê Xuda wisa kiriye mutabata sunneta Resulê Xuda ye. Û ev tedî dêwbav diçine camiya û zarokê xwe carina bi xwe re dibin. İşte hinek ixtiyar weye mela dixeyîdin ev zarok çima tîn û camiyê diherimînin. Hûn çi tewsiye dikin di vir de sêda? Hana zarokê ku mesela Xuda mîs bikin, Xuda pîs bin me li wan nebe camiyê. Lakîn zarokê dinê mesela hinkî nerehetiya jî bikin me li wan ve camiyê. Hînî camiyê dibin, mesela ji camiyê xerîb namînin. Mesela dinêrin ku millet li mêş dike, ew jî li mêş dikin. Mesela wek wan dikin, baş e. Zaroka meriv sebîtî de bibe camiyê. Baş dibe. Tewsiya we li mela, li sofiyê camiyê dibê îşê xwe ji va zarokan neynin. Îşê xwe zarokan neynin, zarok ji xwe re welew nerhetiya jî bikin, bila ji xwe re bikin mesela hûn ji xwe li mêj bikin ew. Ti zirarkî nadin. Mesela di camiya ku em lê ne meselan kî zarok tên li mêj nakin. Ti zirarkî wan nagihîje ehlê li mêjê. Heta seyda tedî bi wê ewka camiyê ku dengê zaroka camiyê tê weke ku mihod nava ormanekî de bê dengê çivîka tê û sal xweşê mirov tê û ew deng ew aheng manewiyatekî mirov pê jî ewkî dike. Mel pê exist Mirov pê ewkî dike ew ew zarok çilo ji camiyê were ewkî kirin. Çira me li zaroka ji camiyê me ne bike ku zarok sebîtî de hînî camiyê bibin. Mesela li mêjê vînin, li mêja bi cemaet vînin, li mêja îmam vînin, ew jî wek wan li mêj dikin yanî. Belê seyda. Îca em tiştê musîbeta mezin ez xulam. Vêga bila zarok newne camî, ji xwe gava ku mezin jî dibin ew nayên. Erê. Îca wê ew pey re ew zarok wê hene ku dê heta ku têne emrê ew kê ji xwe ya digijine diza, ya digijine çeta, ya digijine xiraba, ya digijine vir de wir de Ê pey re dibe wela zarokê me biya me nakin û zarok nayêne camiyê. Li me nakin û nizam çi nakin. Rojek yekî ataîst seyda dibê ez zinga piçûçik bûm ez ê vê wekê bêjim em her nabirekî di heyata xwe de dibêjê dibê ez çima ez li ser fê fikirê me dibê ez piçûçik bûm ez çûme camiyê seyda. Ez çûme camiyê dibê ketime hewşa camiyê de bexçê camiyê hebû çîçek tê de çandibûn û min jî dibê min raşte çîçekekî ji wana kê gulekî ji wana kê dibê hêm jê jî nekiribû min dî yek îxtiyar ji nava camiyê derket çav min ket ku min destê xwe avêtiye wê gulê dibê wisa baxirmîşî min kir Bi dengekî bilind got ku ez werim ez ê serê te weke wê gulê ew kê bikim. Ew gula ku te jê kirî ez ê serê te wisa qut bikim jê. Û bi wî hiddetê hate min û ji tirsa dibe ew roj ew roj di heyata xwe de piyê min bi camiyê neket û min dev ji camiyê berda. Yani vêga ev nabe gunehê stûyî de ye. Gunehê stûyî de ji rê wî de mesela ne çû camiyê û bû ateîst. Dîsa xortekî evanakê tiştê ku bûne seyda ez dibêjim mexsed Melayê me, heciyê me evê ku ji zarokê camiyê adiziya dikin xena ku mesela zanibin dibine sebebê çi ez dibêjim sêda yekî ixtiyar ev li Batmanê çêbûye sêda yekî ixtiyar dibêjê dibê ez çûme li mêja sibê çûme camiyê mêzan di sê heb genc dibin guhê dîwarekî dene ji û sermayê jî agirekî kirine li mêja sibehî û xwe dane dora agir Ez ber wa de derbas bûm. Got xwarzê law ev çi ye? Wallah we huzûr ji me re neştiye de vê saeta hanê ke bin guhê vî dîwarî de we vî agirî kirî we falan û dawa çi li me dikin? Dibê xortekî ji nav wan nakê berê xwe da min got xalê hecî tu çi ji me dixwazê? Em zarok bûn em dihatine camiyê we berda me we got newine camiyê hûn camiyê diherimênin. Ê eva em nehatine camiyê em li îro me tişt sikakê jî berdê me. Yanî dibê ew hecî got min em fêm kir ku ev xortê ha ku îro heta berê sibehê li ber va dîwara ê ku ka çi divexwin û çi dikin wê xirabiya wa em sebebê wa nakêne. Îca malesef mirov cara nizanim çi tehloke çêdibê. Seyda ev pirsekî temaşevanê me ku kiribû ser vê mesela ev xebera ku Muhammed Dayif û çend heb komutanê dîtirê jî ku muhim di vê herbê de hatine şehîdkirin. Ew jî behsa wê xeberê kir û dilê me dişewitê li ser va şehîda li ser va û ka tiştek ji destê me nayê. Em çi bikin, tewsiye Seyda çi ne? Hûn çi dibêjin Seyda? Wela tiştê ku ji destê me tê gere em wî bikin. Em bi şev û bi ro di secdê de li Îsraîl nifira bikin, li Amerîka nifira bikin. Îngîltere û Fransa, Almanya vane ku yardimiya Îsraîl dikin li wan nifira bikin û em ji Hemasê re, ji Îslamî cîhadê re, ji Qesam Tuxeylerî re, ji Ensarullah re dua bikin. Dua bikin ya Rebî zaferê bidî wan, ya Rebî tu wan xalib bikî, ya Rebî tu wan mexlûb nekî û em tiştê ku bibe bi cêba xwe em bi wan re yardim bikin û malê Îsraîl jî boykot bikin. Malê Îsraîl em bikirin, em hawêk pere bişînin Îsraîl bêjin a ji we re Pê misilmankî bikuje. Em malê Îsraîl nekirin û mesela tiştê ku me ve em bi cêba xwe yardimiya ji Filistîn re bikin ew bi me dibe halê hazir. Stenbolê temaşevanê me li hêviya me ye. Alo. Alo İstanbul kerem kin. İstanbul em li benda we ne kerem kin bi xêr hatin. Selam aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Denge televizyona xwe bigirin. Seydayê min ê delal. Sorîkî min heye ji we re. Kerem kin. Soriya min em saetekê Şafii olarak saetek pêşta saetekî me temam dibe min meyda eşayê dikin dibe yan nabe. Ka em ji seyda pirsin înşallah. Temam ser çava. Ser çava, ser çava bi xêr û selame. Destê te razbîsin. Emanetê Xweda bin, Xwedê sihet û afiyetê bidê we înşallah. Belê seyda. Û em vê jî dikarin bêjin Seyda ji bo vê mesela Xazzeyê xwediyê her tiştî Xweda ye ne wisa Seyda? Erê wala. Û em ti cara jî bêhêvî nabin. Quweta ehlê Xazzeyê en zêde ku te dît her halî de dibêjin hesbunallahu ve ni'mel wekîl. Ew Rabbê ku Îsmaîl Heniye aniye wa roja û ew bi eql û fikir û Muhammed Dayif û vaqa şehedayê dîtirê vaqa ez te re bêjim qomutanê hanêkî ku mezin kir û yetiştirmîş kir anî ew Xuda gava bixwaze her eskerekî Hemasê her eskerekî Qesam bi wî eqlî bi izna Xwedê karê okî bikî donat pîş bikî. Yanî quwet ji Xuda ye. Qudret ji Xweda ye, hakimiyet ya Xweda ye. Em ti cara bêhêvî nabin. Pêxemberê Xweda, Seyda min xeyrê heta ez xulamê te me. Pêxemberê Xweda hînga ku wefat kir, te dî ewil Hezret Umer û hakeza temamê sehaba mane şaş wa bawer nedikir ku wê tiştekî wisa. Erê baweriya we hebû ama wisa xwe hazir nedidîtin. Lê belê hînga ku em dimeyzênin di pey wefata Pêxember selam de futuhatê ku hatine kirin ji wextê Pêxember selam zehftir in. Pir bêtir. Elhemd ji Xuda re bê. Yani ev ev mirin ji bo her kesî ye. Ana mirin Dawe ne bi şexsa ve girêdayî ye. mirin heye û Xweda jî dibê wela tehsebennallahe gafilen amma ya'meluz zalimun. Ti hîsab neke ku Xweda xafil e ji bo tiştê ku zulm tê kirin. Ana mesela di riyê erdê de ji Hemasê bêtir, ji sehabiyê pêxember jî bêtir fedakarî kirine. Vaj sal û çar mehe yanê bi wan sîlahê ku bi destê xwe çêdikin sîlahê biçûk bi dinyayê re micadele dikin. Bi Amerîka re, bi Îngîltere re, Fransa re, bi Almanya re, bi Îsraîl re û Îsraîl wek kûçka mesela wî ew kirine, mesela wî berî vana didin û mesela elhamdulillah dîsa jî muwefeq nebû. Mesela ewkê xwe rehînê xwe negirt û bi îzna Xwedê dîsa mexlûb bû, bi eskerî wî dihatin kuştin û û rabû sulhê kir. Yanî înşeallah Xwedê qadirê mitleq e. Xweda dibê welehum fîd dunya xîzyun ve fil axiretî lehum ezabun ezîm. Ji Yehûdiye re dinya de xîzê, hezîmet heye, rezalet heye û di axiretê de jî ezabê şedîd ji wan re heye. Mesela ev ya hanê em ber van misilmanan dikevin lakîn Xwedê Teala wê întîqama wan bistîne. Belê Seyda. Seyda kesên bi qet'en ez dibêjim gereka eger ku şehadeta van insana gereka me tûj bike ez xulam. Gereka ezma me, xeyreta me, alîkariya me ji bo Xezzeyê ku zêde bike heqîqeten xwîna wana kil boşê daçe. Xwîna şehîda vî şeklî ew dibê. Em dizanin ku şehadet ne mirin e. Ne wisa Seyda? Şehadet Xweda dibê wela tehsebennallahe gaw tehsebennallahe ولا ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء عند ربهم يرزقون. Mesela we nebêjin însanê ku di rêya Xweda de şehîd kevin ew mirîne belkî sax in li ba Xweda rizqê xwe dixwin. Belê Seyda. Mêvanekî me heye me hêldin ji Batmanê. Alo. Alo. Kerem ki bi xêr hatin. Selam aleyküm Seydam. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem kin. Seydam ve basa ve basa Selamun aleyküm Seydam. Aleyküm selam. Denge televizyona xwe bigire Batmanê. Denge televizyona xwe bi xêra xwe bigire em ê jê fêm bikin. Tamam Seydam. Kerem kin. Me got ve basa ve basa domino momino filan ve kir em domino dimeyzin ama Me behsa çi kir? Me behsa leyistika kir hocam. Erê. Vê carê em em sadece domino dizin û em nahêlin nivêja me me here cimeta me. Em ça bikin em ser tişkî jî nalîzin. Erê yanî hûn dibê we çima wisa gotiye na? Na na. Yani em em hew bilîzin. Dê çi? Ka sêdayê me sêdayê re bêje. Tamam. Em ê dîsa ji Seyda pirsin. Em ê dîsa ji Seyda pirsin. İnşallah Teala ser vê okê bila nekê dî Seyda îzahatê bike. Em ê inşallah bê ser xeber bidim izna Xwedê. Tamam Seyda. Tamam. Diyarbekir lêviya me ye. Alo. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Diyarbekir bismil bixêr hatin. Xwedê ji we razî be bixêr hatin bismil. Destê xwe de Seyda re Müslüm hêviya dua dikim. Xwedê ji we razî be. Xwedê we muhafaza bike. Min hêviya bigotana. Min sual kir ji we bipirsiya. Kerem kin. Teyê teziya de dibêjin mewlûd. Îca ez jî gora ku li ba seydayê xwe dixwînim ez dibêm kî ne ferz e ne sunet e. Ez pê gunehkar dibim. Ê kam pirsê înşallah seyda. Xwedê pêxember ji we razî be şeva min ne xweş û êvara we bi xêr be înşallah. Ser çava bi xêr û silamet emanetê Xweda. Seyda di pey dibê li mêja eşayê em şafiî ne li nav tirka berî ku ew bang dib saetekî em li mêj dikin ma çê dibê. Ana li mêja îşayê pêxemberê me dibê wexta wê îza mesela wexta îza Îza şefeq gabe şefequl ehmer şefequ wexta ku şefeq gaîb bibe. Şefeq du îhtîmal hene. Şefeq ji wî ewrê sor. Sorayîkî piştî mexrîbê heye. Mesela ku ew hinda ve di piştî wî de spîkayîkî heye 15 20 deqe Îmamê Henîfî gotiye şefeq ew spîkayî ye. Lakîn cumhûr heta Îmam Mihemed, Îmam Yûsifî dibê şefeq ew ewrê sor e. Ew ewrê sor sihetkî, sihet û deh deqe piştî mexrîbê û hinda dibe meriv kare li mêj bike. Ana teqwîm jî li gorî Îmamê Henîfî çêbûne. Ew spîkayî jî hinda dibe hê azan didin, azana îşayê didin. Lakîn bi tûnî îmama heta Îmam Mihemed, Îmam Yûsif jî wek Îmamê Şafî gotine, gotine ew ewrê sor hera ava îşa dibe karin li mêj bikin. Û li gor saetê jî ekseriyet te dibê saeta ku 15 deqe ne wisa pey mêja mexrebê re. 15 deqe, 10 deqe parî havînî û zivistanê ferq dike. Yanî gava saeta ku 15 deqe derbas bû. Erê îşa rehet. Eşa dibê mirov dikare li mêj bike. Baş e Seyda. Ev leystika Ku bi ne ser pera ne bi qumarê te dî we go ku ya bi zar bê falan mirov pê neleyzê. Hanî te dî neleystandin seyda. Temaşe vere disa ew pirsê. Em ji xwe re dileyîzin lê bilê em ne ser tiştekî dileyîzin mana xwe. Yanî hukmê wê özellikle her halde ew kî dike seyda û çi Ana hukmê wê li gorî Îmamê Henîfî satrenc jî heram e. Dama heram e digel ku bi eql e jî, bê şert be jî heram e. Lakîn Îmamê Şafî fetwa daye dibê mesela kulê tiştê ku bi eql bin, leystikê ku bi eql bin, bê şert bin helal e ku li ser texmînê bin heram e. Ser texmînê bin eql din sekinandin. Zerarê wî digihîje însan, mesela eql nasixule. Îcarê ku wextê bi eql bin bi damayê de mesela ez kîja bavêjim bi satrencê de kîja û bikim eqlê însan şixulîne ew eqlê însan zêde dike ew helal e lakîn ku eql neyê şixulandin eql sekine ew heram e. Heram e seyda. Batmanê alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Seydan şeva bixêr. Xwedê ji we razî bê bixêr hatin. Ecmaîn ava xêrê da bin înşallah. Seydan pirsekî min ji we bûna ser heqê rojiyê. Kerem kin. Hezrê 13 14 sal berê emrê min 31 e û deynê min î rojiyê hene çend roj in ez nizanim. Erê. Ya min ser vî heqê pirsiyaneka em ya dikarim çawa Baş em ji seyda pirsin înşallah. Baş e? Em ê Seyda pirsin înşallah. Me temaşe bikin em ê Seyda pirsin. Tamam Seydayim emaneta Xwedê şeva. Serçava bi xêr û selamet bin. Diyarbekir. Alo. Selamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Çawa min baş in? Rehmel dê û bavê we Xwedê ji we razî be înşallah. Du soriyê min hene. Kerem kin. Soriya min a yek gerên rehet ew Kes elîf be xwend kes emayê rehetsiz bû sara xeselix lê derketî. Erê. Bu 15 sal sala xesalet sivê êvarê heva dixwe êda neka rojiyê birî ez vê rojiya wî çav dibi yanî. He, sibih û êvara dixwe. Sivê êvara dixwe rojiyê nexwe saeta yê ser nake rojiyê neka vê rojî lê dikevin nakeve him jî. Ew yek. Belê ya dî pirsa wê dî çi ye? Navbera dijî min got wexta ku wî nexweş ket elîfbe dixwend elîfbe torina xwe zê dewam dibin ya na. Wala min dengê te fêm nekir vê carê. Min got. He. Ema elîfbe qedan bû ket ema yanî êdî ket ema êdî nekey bixwenda nexweş ket û nexwend min got wê jî sewal jê dibin. He kurê te? He kurê me eyk nexweş Tamam. Tamam tamam. Tamam. Tamam fêm kir xaltî inşallah me seyda pirsin. Min got sorîk min a dijî. Ka kerem ka. Min got ez Quranê dixwînim îcar anka çavên min de tarî bî ez ê me rojiyê de nexwanim fikim bikim sewalê ji min dibine. Dengê xaltî nayê me nizam ji telefona wê ye ecebeyoka me ye fê nayê fêmkirin. Îcar deng ha. Ka bêje careke dî. Min got ez Quranê dixwînim çavên tarî bî ez nexwanim tam fikim bikim sewalê ji min dibine ya nabin. Tu fêm dikî seyda? Quranê ez rojî de dixwînim insan. Ka careke dî bêje xaltî em te rehet sist dikin, em te rehet sist dikin lê ka careke dî bêje me pirsa te paşî fêm nekir. Ez te dengê him dikim carekî dijî bivê. A ka bêje. He dengê min got ez Quranê dixwînim ez wextek dixwînim çavên tarî bî belkî herfa xweş beşer nekim. Sewalay ji min dibi ya nabi. Tamam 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 em ê sê de pirsin. Tamam hadî Xwedê rehetiyê bide. Ser çava ser çava ser çava ehlen û sehlen. Baş e Seyda. Di teziyê de mevlûd tê xwendin. Paş roja paşî mevlûd dixwînin û mevlûdê digirin. Her roj adetekî nav teziya de zêde dikin malûmê we ya. Ev xortê ku li me gera jî dibê ez dibêjim ev mevlûda hinekê ne ferz e jî ne sunet e ma Seyda dibê çi? Wala bîd'e ye. Ne ferz e ne sunet e û yêmek dayîn jî ji mecbûrî be jî heram e. Yanî mesela mewlûd xwendin mewlûd Hê wê salê melê botî nivîsandiye ji ber xwe ve. Belê seyda. Yanê mesela mewlûd dayîn ne sunet. Dibê beriya 15 sala rojiya min hebû ku min negirtiya û heta niha ez nizam çiqas e jî. Yani yani ev ça mesela demekî çend salê berê negirtina weyre dest bi ew kê kiriye feqet dibê ez nizam çiqa rojê stoyên de maye. Ê wele li Ez ê gorî çilo rojiya li xwe girim. gorî texmîna xwe gere texmînkî bigire û qeza bike. Qeza bike mesela wexta ku ew qas sal sere derbas be li gorî Îmamê Şafî, Îmamê Ehmed ew ê kefaret bide. Lakîn kefaret nede jî li gorî mezhebê Îmamê Henîfî, Îmamê Malik kefaret tune, gere rojiya xwe qeza bike. Bila rojiya xwe qeza bike ala texmîn. Ev xaltiya me got got kurê min Sara nexweşiya ew te dî ku bi edrê dikevin. Edrê dikevin. Ci malûm hem sibeha bi roj û bi şev ew kî dixwe îlaca dixwe ji bo wisa rojî negirê ma çê nabê qey. Ê rojî negire çê dibe lakîn gerek kefaret bide. Ha, wê kefaret çi qet dê sêda? Kefaret mesela rojê feqîrkî têr bike. Ji ber her rokê serê sibê êvarê feqîrkî têr bike, ew jî li gorî esrê ye. Mesela berê gotina kulmkî genim, kulmkî genim nîne. Mesela genim berê pir qîmetî bûye, ana serê sibê êvarê mesela şorbekî bide însan, şorbekî mesela en hindik pêncî kaxid e. Yanî sed kaxid ew ê rojê bide yanî. Baş e Seyda. Mêrdînê. Alo. Merhabalar. Xêr hatin. Sağ olasın. Ya benim bir sorum olacaktı. Buyurun. Şimdi ben Ramazan ayında şimdi hatim çıkartıyoruz ya. Evet. Şimdi o hatmi mesela ben yetiştiremiyorum. Yani bir ay önceden başlıyorum. Yani şimdiden başlıyorum. Kabul oluyor mu acaba? Yani Ramazan'dan kabul oluyor mu diyorsun ha? Ya şimdi Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim okuyorum. Erê. Bir ay önceden başlıyorum. Yani yetişeyim diye. Yani hatmı çıkartayım Kadir Gecesi'ne. Tamam. Biz Seyda'ya soralım olur mu? Hı hı, tamam. Tamam ser çava bi xêr û selamet. Mêrdînê dîsa Qoserê. Alo. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Sağ ol Seyda Evara û xêr. Xwedê xêrê bide we ser çava ratir. Kerem kir. Seyda min ê sualek bikira ya ev mesela şertnî zehmet îro em tê derbas dibin ji aliyê aborî ve ekonomî ve ev ev wergiya ku em didin ji bo Xwedê niyet bidin em bidin dewletê dikeve ber zekê nakeve ber zekê. Em ji Seyda pirsê înşallah. Xwedê ji we razî be. Ser çava. Kî dijî ye alim nî me li vê beriyê ez wê jî bipirsim beriya Mêrdînê genim bi şînkayî difiroşe ji bo heywana berî ku berî ku biste û difiroşe ew ew genima ew yanî ceh bi genim bi çi bi zike lê dikeve lê nakeve ya da guneh e ku bi şînkayî bifiroşin berî ku çê bibe. Tamam. Îsanê keyî sewadakê nedeh dolima ji bo heywanê xwe dikire. Îşte alimin dibêje kî nayê firotin ya de mezin biba wê zike lê keta wê rizqê feqîr fuqara lê keta îşte ez wêya dipirsim. Tamam. Em ê ji Seyda pirsin me taqîb bikin înşallah. Baş e? Xatirê we. Ser çava emanetên Xweda bi xêr û bi silamet bin ser çavê min. Ev Temaşevana me gotibû, kurê min evê ku me gotiye bi edrê dikevê, heta emayê xwendibû jê pê de ku ev nexweşî lê peyda bû hew xwend. Ma ew keke wî heye tune? Ê nikare bixwîne mezûr e tişkî nabe. Belê Seda. Dîsa wê xaletê got ku ez Quranê dixwînim lê belê zinek herfa jev tefsil nakim, zaf jev dernaxim. Di wê xusê de mesûliyeteke min heye tune ye. Wala mesûliyeta wê ku mana de giş bibe nikare bixwîne. Mesela nexweyne çêtir e. Tiştê ku zane bixweyne qul huwallahu qul eûzü feleqî qul eûzü rabbîn nas. Tiştê ku yanliş mesela ne yanliş dixweyne rast dixweyne bira wan bixweyne ê dinê ku yanliş dixweyne mana xera bibe mesela nabe. Mesela mana mesela iyake ne'budu iyake e'budu bêje Mesela çênabe ya xud mesela en'emte bê en'emtu aleyhî mana xera dibe. Mesela satê bi sînê bixweyne, sînê bi satê bixweyne mana xera dibe. Gere mesela mexrecê herfa derxe. Wextê ku mexrecê herfa dernekeve bira nexweyne çêtir e. Baş e Seydo. Dîsa Temaşevana me got ez Quranê hêdîka dixwînim, di Remezanê de ez xitba xwe ji bo ku ez xilas bikim, ez berî Remezanê bi mehekî dest pê dikim û pey re di Leyl Qedrê de ez teslîm dikim. Ma wilo çê dibê qey? Çê dibe mesela Quran her roj tê xwendin. Mesela di Remezanê de û ne Remezanê de. Di Remezanê de diha zêde meriv bixwîne diha bi xêr e. Çimkî di Remezanê de Quran nazil bûye. Mesela en xêra mezin ew e ku meriv di Remezanê de Quranê bixwîne. Lakîn berî wî jî ku mesela bixwîne û mesela di Remezanê de jî xitma xwe teslîm bike çê dibe. Yanî dibê ku ev xitma min ji xitma Remezanê ji re ba tê hesêbê an na sêda ew wê pirsî. Xitma Remezanê tê hîsabê mesela wextê Remezanê de teslîm bike tê hîsabê. Baş e seyda. Vêrgî dibê zekat? Vêrgî nabe zekat. Vêrgî dî dewletê. Dewlet mesela zekat li dewletê diçe. Vêrgî heram e. Dewlet ji miletê bi zor distîne û mesela nabe zekat. Zekat gere meriv de feqîr e. Ê dewlet ne feqîr e. Û dewlet belkî wê vêrgiyê distîne diçe pê heykela çêdike. Yanî pê vêrgî nabe zekat. Belê Seyda. Ev genim veye ce bi şînayî firotina wê çawa ye Seyda? Bi şînayî ku simile wê de simile wê de tenê wê hişk bûbe ne caiz e zekat lê dikeve. Lakîn tenê wî hişk nebûbe karin bifiroşe. Yani hê giya ye xem nîne. Hê giya ye karin bifiroşe. Peki mesela em bêjin gava ku bi simbil ketiyê de Şînayî simbilê wê nake çê bû û bifiroşê divê zekata wê derxê. Ew zekata wî gere derxe. Bi qederê zekatê firotina wî heram e. Belê. Sedem Sade Wehab em ê bername xwe xilas bikin. Wextê me temam bû. Belê temaşevanê hêja em îro dîsa hatin dawiya bernama xwe. Heta heftiyekî dîtirê em tev de bimênin di xêr û xweşiyê de. Xwedayê Teala Me tev de ji heqiyê dûr nekî, heqiyê bi heqî nîşanî me bixê, me bixê tabi'ê heqiyê. Xwedayê Teala batil, şer, gune, heram ka çi ne, wê jî bi me bidê fêmkirin, wê şiûrê jî bidê me û hifza me ji her şeklê batilî bikê. Ya me, ya zarokê me, ya ehlê me, ya nesla me. Û Xwedayê Teala birayê me yê Gazzeyê muzaffer bikê. Ya Rabbî tu wan muzaffer bikê, Ya Rabbî tu wê keyfa wanakê bidomînê, Ya Rabbî tu wê zafera wanakê bi dawî bikê. Mescid el Aqsa Ya Rabbî tu azad bikê, xwîna wa şehîdê mubarek, wê xwîna wayî mubarek, Ya Rabbî tu bêxê tofan û li kafira, li Amerîka û Îsraîl û ê ku alîkariya wanakê dikin, tu wa tê de xerq bikê, Ya Rabbî tu wa helak bikê. Tu bêxê wesîla vê xwîna mubarek, tu bêxê wesîla yekîtiya musulmana, bêxê wesîla izzeta musulmana. Bêxê wesîla biratiya musulmana ya Rabbî. Ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê, zara zara me qebûl bikê. Ya Rabbî şehadeta Muhammed Dayf û wanê ku pêr hatine şehîdkirin û ku em wan nas nakin hemî xwîna wa je mubarektir e. Ya Rabbî tu bi xwîna wan nakê Tu erda Îslamê, coğrafya Îslamê tu azad û serfiraz bikî, tu wê xwîna wan nakî, mubarek bikî, xêr û bereket û izzet û azadî ji bo temamê alema Îslamê, ji bo temamê musulmana û îslaha musulmana înşallah. Wa axiru da'wana elhamdulillah rabbil alemîn. Sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.